باش تماشاوان هجا ام چارچوبه هلبجارتنا چارده گلانه دا رزه برنامه انفا دومینم ایروجی ام لساروخانا مانیساینه امه فکر گله ساروخانا مانیسای بگرن بکاد چارده گلانه دا اوه دنگ خواه ده چه چارچوبه دا بکاربین کرم کن ام دست بکنم ناوی بخیر؟ الحمدلله. کیک الحمدلله. ده چارده گلانه دا هلبجارتن هیئت دزانی. توی دنگی خواب دی کی جا پارتی؟ من دنگی خواب بده yeşil sol parti. ته چی مبدی yeşil sol parti؟ yeşil sol parti partiyamayı. Me savunmuştuk ki insanı ezilmiş savunmuştuk ki insanı bekes savunmuştuk ki jiberi hava me denge خواب بده yeşil sol parti. Peki hevyen ve yeşil sol partiye ve hılbıcatına evet çıkasa parlamenter derken? Çıkam çabemel sersediye. Sersedir devime derken. Peki hükümet anha hun razı ne yana? Naam ne razı. Çıma? Çıma işte desevante de ki doku dizi sadece yandaşı ko zengin dikin dokun. فقیر هایی zaten fakir dike. Tu li Saruxanê dijî? Bele. Çend salat li vir dijî? 43 sal. 43 sala. Yani em bêjin hema emrê te zarokatiya te hemû li vir derman. Bele 6 salê zaten vî welatî û jiyanam li vir berdewam kir. Diyar e te ev eqwa salê demê dirêj da jî di ser zimanê xwe parastiye, tu bi zimanê xwe dizanî. Di çardê gulanê de hilbijartin heye li pêşiya me. Tu yê raya xwe bidî kîja partî? Ez ê rêya xwe bidim Yeşil Sol Partisi. O Cumhurbaşkanı seçimini zebidim Kılıçdaroğlu. Sebebi ku tu bidî Yeşil Sol Partiye û Kılıçdaroğlu çi ye? Yani Yeşil Sol Parti tabii ki devama hep dep özdep HDP'yi devama ve tabii ki Murovaki Kurdum. O milleteki acıkan emhatına acıkandın. Velatı xwe goç kiriye köç kiriye emhatını vi velatı. و بزرگتیا خود جوانتیا خود حتی نکاز بدم پارتیا خود و دوی باوری دمم و دوی باوری خود تجاری دور نکردم. Gelek sağ bey. Peki tahminen ve da Yeşil Sol Parti bi çend parlamenteram keve meclisi? Yani hevi dikim nezika 105 milletvekili gerekem derxin. Limanîsa peki? Limanîsa az benim yek garanti gerekem derxinin ama ya adudaji gerek halki zor bidin yani zor yapacağım. Ye garanti. Adve bavari edemem. O mekhabataviş bikin. Çiş deste mahat me bikin. Navi tabke? Navi min dayka nüfusay. Dayka nüfusa. Diyara te Ciluberge Kurdavar te çanda Kurdan parast ya hatani vi temene xwe di çarde meha gulanê de hilbijartine seçimekî heye li pêşiya me. Tu yê dengê xwe bidî kîja partî? Ez ê bidim partiya xwe me ez ê bidim kîja partiya qurban. Partiya te kîjan e? HDP. Yani Yeşil Sol Parti dikeve seçimi. Te çi mabdî Yeşil Sol Partiye? Ez ê bidim wan dilê min dixwaze. Partiya min e. Peki tu ji hikûmeta anam razî ya na? Maş xwe min ji kur razî ne. Wila min ne razî ne. Çi pirsgirêkê wê hene mesela? Hemê pirsgirêk hene ya. Karînkî ji me re behs bike. Hepsiyê me hene. Hemê tiştê me yanî em tên kuştin, em tên berdan. Hemê tiştê serê me. Ji destê me jî tune. Divê em çawa bikir li hemberê vê zext û zoriya ku tu pênasetkî dibêjî. Yani divê em çawa bikir, divê civak çawa bikir? Divê topluma me bi yek bi. Em xwarî tune bi. Rastî bi. Hemê rastî bi, toplum yek bi. Toplum ne bi yek xwarî bi. Em zaten ser nakevin. Ama topluma me yek bi. Xwarî tune bi, rastî bi. Em ê jî serkem we xelkê, em ê bin xwedê axa xwe, kîmîka xwe, dewleta xwe. Em jî însan yani em ne însan. Em jî însan. Em jî dixwazin kultura me hebe, axa me hebe. Peki piştî çardê gulanê baweriya te pê heye hin tiştên ku niha te behs kir bên bi dest xistin? Xwedê malgora qelpê xwe ez vêm yanî em ê rast wê çêvê ve deyja ê xwar belkî çê nebijî yanî em ne dilê wan de ne. Ew jî heye ha.
Yani dibêjî ji bo erêniya neyînî ji meriv xwe hazir bike. gerek ev jî xwe hazir bikin. Ma xwe hazir nekin. Ana xwe hazir neke zêv zorê te bînim serê. Na, nikarim. Çünkü zora min tune. Kes zorî kesî nayîne ser verî. Gerek bi dilê xweş, bi kêf, bi eşq vê min verî. Ama nebêjin jî. Çend sala tu Sarûxanî? Ez va 21 salê min er Sarûxanê ma. 21 sala Sarûxanî. Tu xwedî tercübeyê wê gavê. Ev di 21 salî da gelek hilbijartin derbas bûn. Li gor hilbijartinê berê û ana li Sarûxanê guhertinê çawa hene di aliyê erênî û neyînî de? Bawariya te hebe anha pêştekirin pir e. Yani berê ne. Ana gil xwe xwedî derdikevin. Kurmancê vira giş artık jerçkî fam dikin. Ez baweriya me heye îcarê em ê yekî li Manîsayê em ê milletvekîlîkî derxînin. Ez viya emînim. Ha û artı di Türkiye'de li Kurdistanê yani li welatê me Mezopotamyayê toplam em ê ses sedîra derxînin yani. Milletvekîlê HDP yani Yeşil Sol Partisi yani. Ama viya emin bu yani. Çünkü tu ebe çima eci va tercüma mı heye gori tercüma xo ez va gotuna dikim yani. Kesin yani. Ses sedîra em ê derxînin. Yeşil Sol Parti. Yani 21 salê te li Sarûxanê û ev 20 sal zêdetir e jî ev iktidar heye. Dema em wî bigire berçav tê çi ji me re bêjî. Ya ev çi Kur'an dedi ve AK Parti'ye bi deka, bi dolapa, bi çi işi 21 sala li sengê xwe sekirin. Yani tişkî vê rastiyê tu nebû. Ama Amerika sekirin. İcarê jî ez bim qa %100 ev ê CHP qezençkê. Yani werxwaneye. Yani Cumhurbaşkanı qezençkê ha. Ama tek başına tu bibê ki yekî her iktidarê tu ne. Yani tek başına keski qezençkê vê Yani CHP ayrıya Kılıçdaroğlu'yu bigire Cumhurbaşkanı diye. Ama milletvekili seçimi keski tek başına yani yek partik her iktidar ev katını yani belinaki. A gelen koalisyon çebi. Koalisyon bir kere çebi kuda her kilit HDP yani partiya meyi. Partiya me derken partiya me kurdaya yani. Ave gotine ettim ki herkes galiba gotine bir yani meriz tırsıncı ha. Ahmet Tırsamıt'ın kimkez Ahmet değilim. Hakikat Khuzi Bram'ın dardakim. Merhaba işlere. Merhaba Sarçava. Navet evxir. Fidan. Hoş ka Fidan. Di çarde Gulanê de hilbijartin heye. Tu raya xwe dengê xwe bidî kîja partî? Dinhe Sol Parti. Yeşil Solê. Menü he. Tê çima bidî Yeşil Solê? Em didin xwe mam şxope me bid ki partiya me ev me bidin. İktidara ana hükümeta ana û razî ne ana? Walem hiç narazım. Ema tişkimetün hayanayın kimlik ekmer nadı. Derek ki navemetün tişkimetün em jbavi hay. Em je narazım. Peki bu guherîna em bêje rejîmê ra piştî çardê Gulanê çi guhertin bixwara bîne yani çi tiştên xwestekên we bêne cî gelo? Walem dixwazim erselev çika rast ve hepki xoşahîdin yeke ve her tişt düzelmiş ve hepki yorem dixwazim. Di çardê Gulanê de hilbijartin heye seçim. Tu raya xwe bidî kîja partî? Me bidin xwe ma me bidin kê? Xwe partiya te kîjan? Partiya me HDP'yim. HDP nakeve seçmê. Nakev bo milletvekiliyê ji me re tune yî ma. Gerel ser partiya Yeşil Solê HDP dikeve seçmê. Partiya me kîjanê öneriyê bide me bidin wê. Çima tê bidî Yeşil Sol Partiye? He? Tê çima bidî ki? Çima bidê? Em ji bo xwe didin, ma me ji bo çi bidin? Keki merhaba işlere. Navet evxir. Mehmet Sıdık. Keki Mehmet Sıdık. Karubarê te destê te vala nine min wisa pêşî te girt bibexşî. Çardê Gulanê de seçimê tu raya xwe bidî kîja partî? Yeşil. Tê çima bidî Yeşil Solê? Yeşil Sol çünkü partiye me. Partiye me. Bir parti yapar. Peki ji iktidara niha tu razî yana? Ne razıyım. Razıyım. Çima tu nerazî? Çünkü hayat pahalılığı, ondan sonra halkın gezimsizliği, ondan sonra
halka verdiği zulümler var, şeyler var. O yüzden. Niha destete de ev heyeti. Bart kınç market eti. Teçil girtiye buhaya tış çıkaya. Bana kış bahane, öyle kış bahane. Her tuş bahane. Peki bavariya tehe ku em bijin iktidar be guhertin van tiştana jî kêm bibin. Valla inşallah em dixwazim beraber be. Başa kekeslik mala tava be. Spas. Xwedî işte razı. Çarde gulanê da hilbijartin heye. Wekî wî dizanin. Tu yê dengê xwe bidî kîja partî? Dim HDP. Pardon, Yeşil Sol Parti. Erê ew tevlî hevî heye yani HDP û erê. Çima tevlî Yeşil Sol Partî? Şuna partiya me ye. Bu partiya me qezeş ki bu Selahattin Demirtaş derkevi. O jbo ve zulmê herê. Jbo piçkî erzan jî çêbî hani her tiş bihayê ve grandiyên artık. Yani pirsgirêkê wê civakî yan şexsî em bêjin li val Sarûxanê li Manîsê zêde pirsgirêkên we çi pirsgirêkan rû bûn? Çawan fêm. Yani li vir problemên we em bêjin civakî em bêjin û gazincan şit ke em bêjin buhayî tiş zêde buwane em bêjin tabii yani. İki behs ama problemên civakî jî me. Yani işte gelki bahane yani ser bahabuna ve na ser zulmü zor ya koser kurmancıya yani iş bu ve na dibiş. Yani li vir li Sarûxanê diyar e zimanê Kurdî hatiye parastine yani bu wera jî heye bi gelek kesan re me xeber da ziman li vir hatiye parastin. Çend sala te li vir dijî? Çend sal çağa bêjim qadê nêzîka 20 sal çêbûye herhalde. 20 sal e yani zimanê xwe te hêj dizanî te zimanê xwe bîr nekiriye ev jî cîşana. Peki partiya çepa kesk Yeşil Sol Partî em bêjin bi hêzekî quwetekî zêde biçe meclisê ew ê ji bo ziman jî hêviyên we ji wan heye ji aliyê zimanê Kurdî da jî Ve çêbî tabii. yani wî dixwaze li vir jî perwerdehiya zimanê Kurdî ye. Tabii ki em dixwazim çağa daxwazim. Çardê gulanê de hilbijartin heye. Tu yê çardê gulanê da raya xwe dengê xwe bidî kîja partî? Em ê bibin Yeşil Sol Parti. Çima te bidî Yeşil Sol Partî? Ev 20 sal heye ev iktidar li ser iktidar heye. Çiftçi, sanayicî, em bêjî emekçi her çi berçawayê. Ji terefê herkesî jî tê bîstin jî û tê dîn jî bi rastî jî aborî perîşanî ye. İnsan zor durumda ye, millet zor durumda ye. Tevayî yani li her derê Tirkî. Sıkıntıyak aborî heye. Hêladî jî tulên nere yani pêşeroj heye. Em bêjî tiştekî xweş, însan pêkê xweş bibe heye. Muda millet nemaye. Birasî jî nemaye yani muda millet. Yani ji bu awayî ev dibe Yeşil Sol Partî. Baweriya we jê heye win wekî Yeşil Sol Partî di meclisê de bi hêzekî çi qasa ew ê temsîliyetiya we bike? Wele baweriya me sedî sed ez dibêjim yani ne ji dilêm tê val metropola me jî yani tiştê em nava civakê nava millet dibîze ye en azdan sed milîvekilî xwedê hez bike em ê têx meclisê. Li Manîsayê taybet ew ê parlamenter çi heb derkeve li gor ew? Wele Manîsayê xebatek xurt hebe em bêjin bi rastî jî heye bikî masî yekê me bişînin yani en az yani Türk dibe ya en az me yekê bişîne ama xebat hebe çûn hatim germayê çêbibe bi rastî jî heye duda jî ihtimala ve heyen bişîne. Niçin Yeşil Sol Parti? Yeşil Sol Parti ji barışê ra, ji hewînê ra, ji îşçiyê ra, ji Kurdistanê ra hema daha doğrusu. Ji her tirsê ra xweş. Yani Yeşil Sol Parti geleceğa Türkiye'ye. Ama ev qas basit. Ez viyat era bibêjim. Me jî canê xwe em ji bonayî didin zaten. Em tev jî zanin 30 sale 40 sale jî em serxwene elhamdülillah çok şükür. Em ê ser piya jî bisekinin. Ha ez viya jî dibêjim Kurd. Ew Kurdek wijdana ew ya qasî qûna derziyê. Ku ta bi zorê tê radibû çavê mervan nedît. Ew wijdana ew ya ku ew qasa hebe gere neçecîkî dinê. Sade li cem xwe bisekine. Di çardê gulanê de hilbijartin heye. Tu yê raya xwe bidî kîja partî? Tabii mi bid partiya xwe mamê bidikî. Partiya we kîjan? Mesela ye mamê bidikî. Yeşil Sol Partî. Aynı. Çima te bidî? Çi mamê bidê em mecbûr em ê bid kurbanciyê xwe mamê net kurbanciyê xwe mê bidikî. Em ji bo raya gerek em ne olursa olsun
گرک ام بده خواه گام گز پفر دسته که بدن هف گام جبن و دسته در کون ام مجبوری هف گرک ام گز وجه اقتدار آن راضی نه یا نه؟ نخوادیم نرازی شما؟ اما هرتش مکاز هرتش yani gül bir çıkamadı yani am خوازم بده خوام بد کرمانجا am کرمانج گش am پاور بین دسته ما گش یک به am گش پاور را بین ای وقتی اگه کرمانجا ما گه دسته خو ندن ها گچینه به ام تمانی ازilmiş bir ام تم ازilmiş bir Merhaba başlarım. Merhaba. Kavat başlarım. Sağ ol, spazikın. برایمن تلور اسنافی قهوه خانه دی خبتاندن دی چارده گلان ده هل بجارتنه توی رای خواب دی کی جا پارتی از ده HDP ده partya خو partya kurmanca زانی HDP ناکه seçimi Yeşil Sol Parti کرده yani edimde de Yeşil Sol Parti partiya manı seçim abi Yeşil Sol Parti bu xo bu partiya xo bu kurmanca belo gelek kur bu geleceğe xo az bile Yeşil Sol Parti هم به AK Parti خلاص peki iktidara nehaj iktidara ana ve razı ne yana hem ne razıyı iktidara ana gerçekten şey ekonomi olarak da mani olarak mantığı olarak da hem ne razıyı bu bir sisteme bu karakterini darı ser gerek kur zulmedekin ser çiçeği sanayi olarak da ekonomi olarak hem cenme memnunum. Ne tefkir? Ben Cevdet. Peki Cevdet, de çarde gulanı da raya xavdi ki japar. Az raya xma xwe. Partiya teki jan. Partiya men Demirtaş kija ve cevap. Yani Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti. Peki çima tevdi Yeşil Sol Parti? Boy xwe dedim, boy zamanı xwe dedim. Boy arqay xwe dedim. Boy gelê xwe dedim. Partiya me wed me ya. Ji iktidara ana hun razı ne yana? Ne razı nînim. Çima mesela çi pers Ve razı mı pej me cezaevi ran edzam. Bu یک mesaj ki. Hiç çivi razıyım. Kilo soğan 30 milyon az böyle razıyım. Hem çivi diye ki rezervat ya xwar deve. Çi deve. Ne zamanı men daima ne insan men ki haber helde dawaja hapse ra tehdit ke ez 20 saat şunda az çi meviyor. Çi yok güvenme. Yani dinle de meş de ke meş şeytan ji meşker. Qarış şeytan ji meşker ama çakır ve dağla zikir nekir. Ez oy me xwe. Hatta meviz me xwe. 50 parti ona है براونا بیجارویم نمه حتی نام ده اونا ایروشون هم نخواه تا اونا نمیجیم اونا Peki bangevaziye ki tecrübo gele Sarukhani u taybet gele Kurdji dve helbjartine da bangevaziye ki tecrübo xalq ji heye bütün varım hedicim bura bütün havalime birime kiş emyekin yek ben bina parti oxan tabi ekski me kilo sevd karala kilo sevaji یک دو چخ درته اما من دیدم وی اسکی خوشم تمام کرد گش بن ولاد پاریس بن بای سلحدین بای سلحدین رو با چه کتی جزاوی یرو سلحدین رو پارتی مدنه و یک اندیم دنیا لیدری بو بای چه ساده ظلم قارشی مرکی اقتدار تا سری بلند کرد جوی مرکی ترسوی افتی اندر بای چه بای ترسو افتی اندر گل اگه سلام کرد دیدم برا بین یک اقاس پارتی اونه برا پارتی که مجبه 7-8 دولت ترکو هیا برا یک مجبه چی مکیمه